Belê Silêman Şwêş li ser Skypê niha li gel min e, pispor di warê hewarçûnê de ji Brîtanyayê. Kak Silêman dem baş. Kak Silêman Şwêş dengê min digihê te dem baş. Alo. Belê dem baş kak Silêman. Temam e. Ser çava. Belê kak Silêman destpêkê de yanî tu gelek. Dem baş ser çava. Ser çava. Belê. Dengê min tê. A belê dengê te digihê me. Te alîkariya penaberên Sûrî li Brîtanyayê dikir. Malbata desthilatdar jî li Brîtanyayê te vexwend wê derê ji bo te xelat bikê. Ez dixwazim tu ji min re bêjî te çi ji wan penaberan re kir ta malbata desthilatdar te vexwend? Belê, bi rastî li vir me alîkariya ez îşê British Red Cross dikim. Lê ez mesûlê Refugees im û ez mesûlê Family Reunion. Lê me alîkariya malbatê nih tên ev ê xelkên Sûrî tên lê Ereb bin lê Kurd bin. Bi alîkariya wan dikim bi kaxeta bi kaxetê wan bi îşê wan î terceme heger lazim bi bi kaxetê hikûmî bi belediyê re bi îşê wan î mal ê bixwazin ku malbatê xwe jî bînin lê piştî îqama xwe distînin em îşê wan dikin û kaxetê wan jî em ji wan re çêdikin. Belê. Û bi rastî em ka bi îşekî xas jî bi British Red Cross lê heqê tîkêt û û mesarîfê ê li malbatê wan jî dire lê ew jî em dikin bi alîkariya Lejna Duwelî Selîb El Ehmer û wekî di ez alîkariya wan jî bi xwendinê bikim lê qismekî xas heyî jî di Selîb El Ehmer de li vir bi xwendin didin lê ziman ji bo ziman e ji bo bi erebî dibê teeqlum me'el mujtema lê ji bo ew jî bibin însanekî feal di vê mujtema'a hanê de lê lano mujtema'ekî nihê ji wan re. Tiştekî nehê ji wan re, qewanînê wan nehê lê em pêş wan dikin, pêşiya wan jî vedikin. Çilo teaqlumê dikin û çi ev mujtema û nîzama vê mujtemaê çilo ye. Belê. Yanî kak Silêman ez dixwazim tu ji min re bêjê çima ti yanî ev karê ku te dikir ne di nav karê te di rêxistinê de bûye Hîlal El Ehmar yan jî te te bi taybet dikir te bi ber ji ber xwe te dikir? Dengê Bi rastî wexta ez li Sûrî bûm karê Hîlal Ehmer li Sûrî ferê Helebê min dikir. Belê. Lê min gelek dewrê jî vekirine dewra Is'af Ewelî, dewra Is'af Muteqedim, ez bûm reîs firqa Is'afî li Helebê di ezma Sûrî de. Ez udwê î'lamê bûm, min dewra bi Lejnê Duwelê Selîb El-Ehmer ji Jinêv min çêkir. Lê gişî teban tiştekî tetewuî yanî tiştekî em dikin bê xelkê jî bikin. Li gor tu zane ez hatim bi Brîtanya ez xwendina xwe jî temam dikim, ez macistêr temam dikim lê zimanê min jî baş e. Ez bi rastî ez yanî ez ez dibînim xelkê ev ên tên gelek zehmet e ji wan re ku tiştê xwe bimeşînin, gelekî zehmet re ku ku kaxir yanî ku mujtemekî nehir ji wan re, tiştekî nehir ji wan re lê nema yanî nizanin tiştekî kes kes pêşiya wan tune lê ew rê ji wan re veke. Lê min jî ji wexta ez hatim vir min got na divê em tiştekî bikin ji miletê xwe re wek li vir yanî li Brîtanya bi şekil am her community bi hev re îş dikin em dibînin çilo bi hev re îş dikin û çilo bi hev re wek dibê xurt dibin. Lê me jî me dixwest ev xurtbûn jî hebe bi kurdê xwe, bi erebê xwe. Lê divê em nêzîkî hev bin, em alîkariya hev bikin. Bi rastî ev ev mişkila Sûrî, ev ezma Sûrî a hatiye, lê hiştiye ev Belê, kake Silêman, tu dikarê ji min re bêjê, belê, tu dikarê ji min re bêjê hejmara penaberên Sûrî li Brîtanyayê çend in, her wiha yê Kurd jî Û rewşa wan çawa ye? Yanî li ku derê dimînin? Kampna taybet hene yan ji îdî ew jî her yek karekî bo xwe dibînê? Li gor e'dadê ê hatin nivîsandin di Home Office de li Brîtanya, Wezaret el Hicra, lê xelkê hatine Brîtanya heya ji bîdayeta ezmê heya 2013. 1723 kes bûn lê heya 2014 bûn 2800 kes ez yeqîn dikim heya ana wê ne zêdeyî 3000 3200 kes hatibin yanî sala 2015 jî lê ew eded kurd in jî ereb in jî lê xelkê me nî kurd ez bêm ew jî ne gelekî ew ededê mezin e bi rastî ew îhsaiya deqîq tune ye ew îhsaiya a ino ez ji te re bêm ino wiqas kurmanc hatine lê ez Ez yeqîn dikim ino ew jî wê gelekî kêm be ew ededê pir wê neka negiha. Belê kak Silêman Şwêş pispor di warê hewarçûnê de ji Brîtanyayê em jî destxweşiyê li te dikin û herwiha spas ti beşdar bûyî di gera me de gelek spas.